Lê temaşevanên Hicaz sedemên zêdebûna tund û tûjiya dijî bizîşkan rewşa giran ku bizîşkin halê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dijin, Dr. Xalid Siyerlîkaya endamê Ekîtiya Bizîşkên Tirk ji Diyarbekirê mêvanê min e silav kekê xalis kek xalis destpêkê de serê we sax ve bi rastî pîşeya bizîşkî ku di cîhanê de cihê rêzeke gelekî mezin e niha tundûtûjiyekî berfereh hemberî bizîşkan golê Tirkiye li Bakurê Kurdistanê tê jiyandin. Eger avê hûn bi çi ve girêdin kekê xalis? Belê silav û rêz bi rastî jî xuya dike ku li dijî bijîşkên hem Bakur hem jî Tirkiye tundiyeke gelekî mezin heye li dijîn me bi rastî jî çima wiha ne yani em vana hemûya bi polîtikayên tenduristiyê ve girê didin. Ji ber ku di polîtikayên ku di ana di rê de ye ne li gorî tenduristiye gel, ne li gorî xebatkarên tenduristiye, ne li gorî ku em bêjin bijîşk çawa ew ê debara xwe bikin û her wiha ew ê gel çawa daha baştir bibe tenduristiya gel çêtir bibe ne gorî wî ye gorî şert û mercên rojane ye û her wiha kar û barê tenduristiyê nexweşxane bi xwe bî karekî qadekî aboriyê karekî em bêjin ticaretxaneyê ji ber vî rengî jî yani ji ber wan polîtikayên ku ana rayedar dimeşînin li gor me sedema herî mezin ew e ku yani ev tundî li dijî Ango Dr. Xalid sistem ango sistem beramberî bizîşkan rêzê nîşan nade rewşa wan li ber çavan nagire ji bo vê yekê jî xelkê ku tên pasyentên we ne nexweşên we ne ew jî bêguman vê rêzê wan dadkin û bi wê yekê ve girêdir. Belê ew jî heye bi rastî jî em bêjin rayedar li dijî bijîşkan li dijî xebatkarên tenduristiyê di bêhurmetiyeke de ne. Wek Serokkomarên Tirkiye got ku diçin bila biçin nexeme ji bo me tiştekî wisa got ev gotin li dijî bijîşka gotinekê ku bê bikaranî nîne bi rastî jî. Yani bijîşkekî di gelek şertên zor û zehmet de tê digihîje û her wiha heta ku em bêjin çê ser karê xwe 29 sal ji bo bijîşkên ku pisporin dixebitin, dixwînin û her wiha gelek zehmetiyê dikişînin lê bêhurmetiyekî li dijî wan heye her wiha li Tirkiye em bêjin tiştekî krîzekî aboriyê heye ew krîz bandora xwe li ser bijîşkan jî ser xebatkarên tenduristiyê jî dikin mûçeyê me gelekî kême yani bijîşk bi xwe jî êdî nikarin debara xwe bikin di wî warî de jî gavekî ku li ber çave nehat avêtin û ev hemû jî dibin sedem ku bijîşk hem koç dikin we jî di nûçeya xwe de hanî ziman her wiha pirsgirêkeke dinê jî heye ew pirsgirêk jî rayedar nîşan didin ku di pergala tenduristiyê de di sistema tenduristiyê de her tişt rêk û pêk e yani tiştî wisa didin bergel lê belê mixabin ne wilo ye ne wisa ye lê belê ev jî dibe sedem ku ew gel ew nexweşên ku tên nexweşxanê dibêjin ew pirsgirêkên ku dibînin wek berpirsyar bijîşk û xebatkarên tenduristiyê dibînin ew jî dibe sedem ku tundî li dijî xebatkaran û bijîşkan çê dibe. Kekê xalis niha li ser ekrana Kurdistan 24 diyar dibe ku karmendên tenduristiyê xwe pêşandanê dikin li Stenbolê lê beramberî wê tundûtûjiyekî berfereh ji alî hêzên ewleyiyê ve tê birêvebirin ev sekna beramberî bizîşkan ji alî hêzên ewleyiyê ve tu wê çawa dibînî? Rastî jî ew jî tiştekî pir bêrûmet yani îro dilê me xemgîn e bi rastî jî em gelek xemgînin yani hevalên me yên ku do li Konyayê li nexweşxaneyê li ser kar bi êrişeka çekdarî jiyana xwe ji dest da bi rastî jî bavê di keçik hebû hevalê rêhevaleke wê hebû
يعني أبانا حمول دو خوهشتن دوست و هوالين خول دو خوهشتن ام حمول سرانسر باكورو لتركيا ام بيجن ام گلك خامگیم و ایرو لهر دره لهر قادان کو قادن تندرستیه لوان هر دره ام بيجن رئیسداریه که بوب لی مخابن لهن دران پولیسان نهشتن که ام وی رئیسداریه جی بکن ام دخکی لسر پیان رئیسداریه جی بکن ام جی تی وی واته که براستی جی ایدی رایدار دولت بخوش خباتکانان جی بجشکان جی دترسه یعنی لدیجی اف توندیان کل لدیجی مت وید وی که ام سری ویا ام داناینن جبر ویجی ام لهر دره دنگی خو بلند کن ام لدیجی وی درتین و ام وقت برپرسیاران یعنی ام دوین برپرسیار خویای او کسی که دو وی چکداری که فاعل نه تنه او کسه فاعل او پولیتیکاین که دین مشاندن او به حرمتیه کل دجی ما دیکرن او کسی که ام بیجند زاگون دا گوهرتن چینا که قانون و یاسایان چینا کن او کسی yani rayedar خوشی برپرسیار وان جنایتانش بر وی سدمجی دترسن براستیجی yani او جی تشتکی پر به حرمتی yani تشتکی پر خوازایی که ام خنگین و ام وی خمگینتیا خو بینن زمان لی مخابن دجی ایری شهاتن درداره سپاسیات اتکم دکتر حالیسی لیکه اندامه اکیتیا وزشکن ترگش دیار بکری میوانیم